Welatiyên Rojavayê Kurdistanê nerazîbûna xwe li ser pêşkêşkirina Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD zamanên petrolê yên li deverên Kurdî ji bo deverên dibin kontrola artêşa Tirkiyê re dikin û dibêjin ku PYD rojane 300 bar hilgirên petrolê ji wan deveran re dişînin. Ji derek nêzîkî rêveberiya PYD li ser rûpela xwe ya Facebookê dibêje ku rojane 300 bar hilgirên petrolê ji herêma Cezîrê berev deverên dibin kontrola artêşa Tirkiyê re diçin. û ev barhilgir biriya dergehê Umcilûd ya ku bajarokê Cerablusê bi bajarê Menbicêvegirê dide û li Idlibê û Ezazê û Elbab têne firoştin. Her wiha dazanîn ku rawestandina şandina petrolê rojane ji wan deveran re dibe pirsgirêkek ku li bazaran nemîne û milîsên li wan deveran wê neçar bimînin ku petrolê ji Tirkan bi nirxekî gelek buha bikirin. Heman ji derê daxuya kirin ku kirêzekên bûna petrolê li her du herêmên Kobanî û Cezîrê sala borî sedema wê ew bû ku PYD petrol ji bo deverên dibin kontrola milîsên Mertala Firatê û Idlibê dişiyandin û berpirsên PYD radigihandin ku ev rêkeftinek bazirganî ye an got sefqe bû ta ku beşek ji wê petrolê bigihe herêma Efrînê. Di dawî de ji derê balkişand li ser kontrolkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiye û çekdarên bi ser ve û derbederiya xelkên Kurd ya Efrînê û got tevî vê yekê ev rêkeftina bazirganî berdewam e û pirsiyar kir gelo ev pereyên ji firoştina vê petrolê bi rastî ji bo pêşxistin û dubare avakirina bajar û bajarokên Kurdî ye yan ev yek ji bo diziya petrola deverên Kurdî ye. Her wiha wekû têzanîn ku piraniya bîrên petrolê û gazê yên li deverên Rojhilatê Çemê Firatê beriya sala 2011 de 25 ji dehatên Sûriye bigiştî bû û ev bîr niha dibin destê Partiya Yekîtiya Demokrata PYD de ne.